Çi meqaman gine ser Seyda Şêx Ehmedê Xeznewî hinek dibêjin ji Doğu Bazîdê ji Hezo çûne Qozlixwan ev jî berdavê milîsirî rakirine. Yekê herî muhîm ji başiyê Şêx Ehmedê Xeznewî Qudise Sirûhî ye ku Cigerxûn muhafize kiriye. Şêxmûs Hesen Cigerxûn. E, min di gelek klîba de got şagirtê pismamê min e yê Şewqî Begê Erxenî bi xwe dibêjîne nîgariya wî ha li vir e. Sehîfa 126 e de dehwa milî de dibê ez deyndarê Şewqî Begê Erxenî me. Min zarê wî kesra Xwedê rehma xwe lê ke. Eh, keyo me jê re digot. Îsveçê dibû mêvanê wî xanima wî ya Zekiya ra ji beglerê Kurdê Sûrî bû. Têleka min rû din ez digo Seyda ma çiqa ebqerî ye lo, ebqerî yanî kûr e. Wextê ku min şarê wî dixwend eh ku bê zanînê bavê te bi aîlewî di dewa milî û dînî de çiqa hesas e. Ji xwe ereb dibêjin el muherrikan el esasiyan li tarîxî el amilan el muherrikan el esasiyan li tarîxî. Huwa dîn û el qewmiyet û dîn û qewmiyet, miliyet, du heb amilê serekeyê ku tarîx de hecînin. Ji ber wî çendê ez carna di hunermend de, siyasiye jî, îsmamê min Demirtaş, Selaheddîn, bi navê Sultan Selaheddîn selamê xwe dişînim. Ew jî Quran qebûl ke ku min bi eslem Alparslan Kuytul Hepsê de selamê xwe jê re dişînim. Ji Seyda ji bavê te muteesir bû. Konferansa Batmanê de şahidê bavê te hene Terzî Yûsûf şahid e. Çûm konferansê min li wê derê jê sual kir. Min got gazî hemû partî lîderiya bike em Quran dayînin em mesela Kurd û Tirk û Ereb û Faris bi Quranê hel bikin. Eh selamê xwe ji Demirtaş û ji Alparslan Köyütül hemû ehlê zîndana bû çend deqîqî zaman me hene? 2.39. Bû çend? 2.42. Bê du du 40 deqe. Hinekî hînê Kurdî be bavê xwe re. Hînê tarîxê be. Hînê mêrxasiyê be. Şêr şêr e. Eh çi jin çi mêr e. Eh ferqa jin û mêrê tune di dawe welatê mamoste dibêje dixwazim wek mêr ji tev de jin û mêr gurora bin hev wek şêr serê xwe hildin kî ser bilindin bi cîhe carek em bidin zanîn li rêça Şêx Seîd bi felsefa lîder Sultan Selaheddîn li rêça Bedîuzzeman bi felsefa Seydayê min Sedreddîn li rêça wan micahidan bi felsefa min û wew Hezretî Îbrahîm min Xiyaseddîn. Ya Şêx Hatê ku dîsa şagirtê pismamê min divê destê şêx ma çî meke. Şêx ne qutbê razî ye. Hicûmê ser malê gel dike hey teres. Kengê Xwedê jê razî ye mîna cubelî, qubelî, kupelî, adîyeman, şadîyeman, menzîl, nizûl, vizûl, çizûl. Evana ne. Eh, Bediuzzeman destê xwe bi telebê xwe bi şagirtê xwe neda paçik. Sedê milê Seledîn jî were bû destê xwe bi telebê xwe bi şagirtê xwe neda paçik. Hezretî Pêxember destê xwe bi sehabiyan neda paçikin. Nuxte ku şêxa qeyd kiriye ji xwe ev e. Gelek caran jî destê xwe direvînin. Hele hele, vatê ez çime Norşîn. Wan jî miyê ew ke şêxe qet'îyen wan gel mencê wan lê min cem min dest xwe nedine maçkirin. Eh, çiqas jî mêrik Ew kê destê te bike destê xwe biramîne. Eh tamam. Ew ê.